Em dê behsa mijareke din ya navxweyî kin îro roja yekê ya Nevrûzê ye. Cilê Kurdî weke tîtal, weke reftareke salane di 21 Newrûzê de li ber xwe dihatin kirin lê îsal ji ber qedexe hatûçûyê dibe hindek bazara wê siz be. Bi giştî me serdaneke meydanî kiriye nava bazarên durîna cilên Kurdî yên afret û zilaman bi ast û rêjeyên pîvayî em dixwazin bizanin salane bi çi qasî, bi çi kûjmeyê parey Cilên Kurdî dihên durîn û liberkirin kan bi hev re vê geştê di nava bazarên Kurdistanê de bibînîn. Di buhar û newrozan de xeyala her yek ji me diçe wê yekê ku deste cileke kurdî bikirîn, dirust keyn li ber keyn ji ber ku xezaya başûrê Kurdistanê wisa dixwaze em bi wê serûberê ve biçin pêşwaziyê li buharê bikin. Hûn dizanin di sê salên derbasbûyî de bi qasî 9 milyar û 90 milyon dolaran hawirda qumaşê hatiye kirin bo Iraqê anku salane bi qasî sê milyar û 30 milyon dolaran qumaş ji dervey sinorên Iraqê hatiye kirîn. 64 ji sedê ji wê qumaşê hatî hawirdekirin di rêya deriyên Başûrê Kurdistanê de bûn ji kîjan welatan, ji Çaynayê, ji Tirkiya, ji Hindistan û ji mêrnişînên Êkgirtî yên Erebî. Û ji sercemê 6 milyon û 32 hezar hevnîştîmaniyên Başûrê Kurdistanê em ê bi texmîn wergirin yên ku herî zêde di salê de destecileke kurdî dirust dikin û li ber xwe dikin. Yên ku temena wan dikevin di nêvbera 15 bo 55 saliyên de yên ku herî kêm salê carekê be destecileke kurdî dirust dikin li ber xwe dikin. Ew dibin 3 milyon û 410 hezar kes. Yanî bi rêjeya 51 ji sedê ji wan ji regezê nêran e û 49 ji sedê ji wan ji regezê mêyan e. Temena di nêvbera 15 bo 55 saliyê de li Başûrê Kurdistanê milyonek û 670 hezar kes ji wan ji regezê mê ne. Bi rêja 75 ji sedê ji regezê mê salane bo buhar û Newrozan bi kêmî yek destecilê Kurdî dirust dikin. Eger em bi 75 sedê bihejmêrin wê demê milyonek û 252,500 destecilên Kurdî li Başûrê Kurdistanê dihêne durîn salane. Têçûya naverast ya herî kêm ya durîna destecileke Kurdî li ser 100 dolaran em bihejmêrin wê demê 125 milyon û 250 hezar dolar têçûyên kirîn û dirustkirin û durîna cilên Kurdiyên afretan e li Başûrê Kurdistanê. Û hejmara wan kesên ku ji regezê nêr li Başûrê Kurdistanê temena wan dikeve di nêvbera 15 bo 55 saliyê de hejmara wan dibe milyonek û 740 hezar kes ji regezê nêr. Eger bi herî kêm be salane yek destecilê Kurdî dirust bikin bi rêja 50 ji sedê weke ya diyar wê demê em ê bizanin têçû çend e û ew gelekî giring e. Kak Badîn, Dirustkirina yek destecilê Kurdî li Başûrê Kurdistanê çend têçûya wê ye bo zelaman? Têçûna yek qatê Kurdî û bi qumaş û durîn 100 dolar bi layê kêm e, yê herî kêm. Ya herî kêm. Ya herî kêm belê. Em ê kêmtirîn nirxê werbigirin weke naverast ya têçûna dirustkirina destecileke Kurdî yê wisa wê demê 87 milyon dolar xercên dirustkirina destecilekê Kurdî ne bo 50 ji sedê ji zilaman yên ku temena wan dikevin di nêvbera 15 bo 55 saliyê de. Yanî bi hev re destecilê dirustkirî yê zilaman digel yê afretan têçûya wan dibe 212 milyon dolar û zêdetir jî weke hejmar têçûyeke mezin e. Hevkarên me li kontrolê digotin cilê Kurdî baş ji bala te tê. Nizanim ji bala me tê de yan ne bi gotinên hewa jî hîn texmîn kin. Em ê boltena xwe daxin. Her şad bin.